Min got te dara dîtiye got ne. Min got te heranê dîtiye got ne. Min got te heskîfê dîtiye got caran em çûbûn me tika çêdikir kebabê çêdikir. Ey min got malî serê te herê wala bîle. Yani heqete got bejin giyayê hewşê tal ev mesele. Yani tiştê xelkê ji wara xweş e lê ew nizanin ku çend welatekî dewlemend ku hemû şaristanî û medeniyet û qewma hatiye li vê derê mora xwe li ser daye. Tarîxa xwe bizanbin. Bi Xwedê hûn tarîxa xwe nezanbin dê hindek werin li ser navê we tarîxa we ji we bistînin û li ser navê we tişta binivîsin. Heger hûn werin bibînin, heger hûn hindekî dîvçûnê li serê bikin, hûn ê bêjin dîroka bav û kalan dîrokekî qedîm e. Ev e hûn derketine hemberê kesek biyanî got ka bêje tarîxa we çi ye, tarîxa welatê we çi ye, hûn ê çi bêjin? Wek evdalekî dê bimînin. Ji ber wê hindê bizanin ku qîmeta welatê xwe bizan bin. Welatê xwe nas kin da ku win welatê xwe bi xelkê jî bidine naskirin. Baslê xwe dir, zirtê xwe dir û tiştekî we jî tune ne. Em her tiştê ji bîr kin lê ez vê derê bidime nîşanê we û bila ev jî bibe delîl û îspat ku welatê min çend welatekî qedîm û dîrokî ye. Ev der girê Miraza ye. Niha hemû cîhan behsa vê derê dike. Ji sed kesan yan yek kesek yan jî du kes. Kurda dîtiye ku hatine li van şûnwarên dîrokî geriyane û nas kirine. Ev kêmasiyekî mezin e. Tu melevanê dîroka xwe nebî dê hindekî rabin dîroka te binivîsin. Û tu li gor însafa wan kesan î. Ka gelo dê behsa te bikin an nekin. Hemî li gor însafa wan e. Li Ruhayê, li Girê Mirazan, piştê ku ev dîrok derket, bala cîhanê û dinyayê jî kêşa, UNESCO'yê, Saziya Navdewletî UNESCO'yê hilda lîsteya xwe ya demkî ya bihûrbar ev derê. Û di sala 1995 de jî ev dîmen hêdî hêdî derkete holê ku dîroka mirovahiyê li welatê min mohra xwe lê daye û li welatê min hatiye nivîsandin. Saziya Navdewletî UNESCO'yê di sala 2018 de Girê Mirazan kire lîste xwe ya mayînde û ev der bû mîrateyeke cîhanê ku salane ji sed hezaran zêdetir însan mirov tên Girê Mirazan dibînin, welatê min dibînin. Benî Koma Gene, şaristaniya Koma Geneyiyan ku em zanin şaristaniyekê Kurd bûye, şopê xwe li vê erdê dane. Berhemên wan gelek gelek li Sincîkê, Kexteyê, li Kolikê, li Samsatê, li Gergerê, li her derê hûn şûnwarekî rêça şopa Koma Geniya dibînin. Ev jî pira Mala Badê ye ku 20 kîlometre ber bi rojhilatê yê Farqîna Amedê ve dikeve. Sala 1147 an de ji aliyê Artûkiyan ve hindek dibên Artûkî û hindekî jî dibêjin nexêr ji aliyê Merwaniyan de hatiye çêkirin. Pirekî gelek mezin e. Ev jî orfekî ye li vê derê cihê nobedar û zêrevanên wê dewrê da ku kontrola vê derê bike. Cihê leşker û cihê esker rabû dibêjim. Xwezî min nedîta. Xwezî min nedîta. Yanî şûnwarekî bi vê rengê berhemekî ku di sala 1147 de hatiye çêkirin lê mixabin lê binêrin ku van nivîsên bereday bênekî xirab jî li vê derê heye. Ev e ciyê şermezariyê ye. Şûnwarên dîrokî namûsa miletekî ye, şerefa miletekî ye. Û nabe ku ew milet here li ser şeref û namûsa xwe vê gemariyê bike û vê heqaretî û vê neheqiyê li bav û kalê xwe bike. Ev jî. Xoş Ab yanî ava xoş ku di navbera parêzgeha Colemêrg û Wanê de ye. Ber kelha Xoşabê ye ku di nav xelkê de navekî wî yê dî jî kelha Mehmûdiyan e û her wisa kelha Narîn jî di dîrokê de jê re hatiye gotin. Di sala 1643 de ji aliyê Mîrekê Kurdistanê ku jê re dibêjin ji aliyê Mehmûdiyan ve hatiye çêkirin, ji aliyê Mîr Silêman ve hatiye çêkirin. Heskîf navçeyeke Êliheyê Batmanê ye. Dinya alem nav û dengê wê sah kirine. Hindek şûnwarnas, hindek arkeolog ketin lêkolînan kirin li vî bajarê, gotin 3000 sal emrê vê bajarê heye. Hindek yê din gotin em ê jî hindek lêkolînan bikin, ewan jî lêkolîn kir, bû 6000, bû 7000, bû 8000, bû 12000 sal. Yanî ev bajarê Eskîfê bajarek 12,000 salî bû. Ev der Samsûr e û ev bajar jî Pîrîn e. Bi navekî din jî jê re dibêjin Pere. 3000 sal li gor lêkolînan, li gor kolanan hatiye xuyakirin ku 3000 sal şop û ew berhemên dîrokî di vir de heye. Der şikeftên Hesûniyan e temaşevanên hêja. Hema ku ji Farqînê hûn ji bajarê Amedê Diyarbekir hûn derbas bûn ji Farqînê em jin du kîlometrekî ku hûn hê negihiştine pira Malabadê hûn tên şikeftên Hesûniyan dibînin vê geliya mezin dibînin. Şikeftên Hesûniyan yê di serdema destpêka mirovahiyê ye ku êdî mirovahî her wisa dest bi çandiniyê kiriye mirovahiyê. Loma divê ku em werin bibînin. Temaşevan ezîz ev der Kelha Zêrzewanê ye di navbera bajarê Amedê, bajarê Diyarbekir û Mêrdînê de lokasyonek gelek ecêb e. Yê dewra Romayiyan, garnîzona Romayiyan bû li vê derê. Ciyekê geştyarî ye her wisa perestgehek e. Seydayê Tîrêj dibêje ey welat ez canfîdayê deşt û zozanê te me. Tava ev e darê ye roj da. Na min dîtiye gelekî Ev e darê ye. Yani, yani jiyanên kevin tê de. Belkî tu bi çavê tazî lê binêrî tu bêjî welat deştekî xalî ye, ziwa ye tiştek tune lê belê Rast e. welatê me hem heyneyên bi ser erda xwe hem jî heyneyên bin erda xwe bi rastî em dewlemend in, em li welatekî bi vê rengê dijîn ezbenî. Û ew Cûdî û Gabar li ku derê gihiştin hev? A li vê derê gihiştin hev. Ev der ku derê ye? Ev der qesrika gelî ye. Em niha li qesrika gelî ne. Ev der Cûdî ye û ev der jî Gabar e ku li vê derê digihê hev. Ancax miletekî dikare dîroka xwe binivîse. Şûnwarên dîrokî kêm nebînin û ne tenê cihê geranê û geştê û sefrê û kebabê. Bi vî hawayî lê nenihêrin, werin lê binihêrin. Ez vê yekê li ku derê dibêjim? Ez vê yekê li ber vî kuliya ku mezinekî Kurdan, mezinekî dewleta Kurdan ya Şedadiyan ez li ber berhemekî wê dibêjim. Nizam. We fehm kiriye na? Birîndar kirim xerîbiyê Eşxar kuştim xerîbiyê Min bes ji ziyatiyê Berêm keta hêvariyê Lê buharê gul pişkinî Çol û çiya û dilên birî Dil û navê min dikewirî Kanê welat vala rengî Derdê welat pir giran e Jê ra dibe jîr û zana Mêjin ziman ew derman e Wê xilas kê Kurdistana Gurola welat xweş e Me jê bar kir rojê reş e Dijmin sewtay wek serxweş e.